Bînerên Êvara Badînan xweşhalîn careka dî em û hîn geştine fêk û dû ji bo pêşkêşkirina bernamê Hewa Êvara Badînan. Bîneran wek wê nizanin ku ev bername rojanên tête pêşkêşkirin. Em radîn mêvandariya kesanekî yan çend kesan e bo yekî li vêrî giftûgoyek bête kirin. Çi ew giftûgoya ya girêdayî bi rojê ve yan jî ya girêdayî bi zayin û zanyariyên mêvanê me ya rojê. Bo bi ter xizmetkirina hewayên hêja û xweştivî ev rû kem rabûne mêvandariya mamostayê zor hêja Mamosta Elî Bendî, berpirsê Senterê Enfal li Dihokê. Bîneran sibahî dibîte borîna 28 sala li ser karesata Enfala Enfalên devera Badînan ku bi serê xelkê me hatîn û bi serê me hemiyan hatîn. Lewma me fer dît ku em li ev rûke bîra xwe bînîn, em li ev rûke li bîra xelkê xwe jî bînîn ku sibahî çi tiştek e. Me çi kiriye ku ev roja ku berî 28 sala bi serê me hatî ku dibîte sibahî, çi bi wê rojê hatiye kirin? Me çi kiriye ku bo dinyayê û cîhanê bi deyîne niyasîn ku karesateka bi serê me hatî? Peyvek vê gavê keftiye ser ziman bi navê cînosayd. Me çi kiriye ku em vê peyvê bi diristahî bigehînine hemî welata û bête çespandin ku eva bi serê me hatiye kirin cînosayd bû? Kî xemsar e di vê çendê de û kî divêtin kar biketin di vê çendê de? Heger ev tişte çêbû, ew miletê Enfal bi serî hatiye encamdan, dê bibîte mifadariş çi? Dê çi bûyî hête kirin? Dê Enfalî zivir nebe, dê pareyî wergirît, dê tiştek çêbît ku nabît êdî kesek destê xwe bo va dirêj ket, dê çi çêbît? Ev hemî dihêne şilovekirin gel mamosta Elî Bendî. Hînên hêja jî şên pireya wan jimare wê ser şaşa me diyar. Hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî her pirsyara hew hebîtin digihîte mamostay û dihête gengeşekirin. Mamosta destpêkê tu gelek bi xêr hatî. Ser sera serçava ev rû bû êvara badîna. Spas be hajî. Zor zor spas. Dest xweş li bername we dikî. Memnûnê te. Mamosta wekî ku me gotî ev peyva vê gavê hatiye ser ezman bi navê cînosayd yanî çêbû ew xelkek jî hemî dibêjî tu rojane jî tête veguhastin. Me çi kiriye ku ew peyve bi diristahî cihê xwe bigirît yan jî bi tenê peyveke me li hindek kesa wergirt û me jî xwe pê rewşenbîr kir ku ev e me tiştekî dîna nav xwe da. Helbet cînosayd du peyva bê cîn û sayd yanî qirkirin, qirkirina regezî vê helkeftê û pirêka televîzyona û bernameyê cenabê te Serexweşiyê li kes û karê di qurbaniyê di Enfala dikîn. Silav bo qurbaniyê di Enfala û hemî şehîdê bi zava rizgarê xwaza Kurdî. 88ê Enfal heşt qonax bûn. Qonaxayekê li devera Serger û Berga Kemîş Dola Cafatî dest pê kir. 22 ser 23 heşt qonaxayekê û heta li qonaxa heştê Dîf belgenamê rejîma Be'es Xatîmet el-Enfal ku bi erebî dibêjine Dumayîk hatî li devera Badînan. Em şîn her heft qonaxê Enfalê çarçovê şerê heşt saliyê de navbeyna her rejîmên Iraq û Îranê hatine kirin. Li heştî heşt heşt û heştê dîf biryara 598 ya Neteweyên Yekgirtî ji neçarî her welata dan pê dan pê biryarî kir û Wekû me bo cenabê te gotî Xumeynî gotî her ev dan pê dana min û vê biryarê şer hat rast heço ku wekî perdaxeka jehrê ez vedixwim. Ev her heft qonaxa li wê re nekirin. Heştê heşt şer dumayî got. Van her heft qonaxa da şazdeh sê Helebçe hate kîmyabaran kirin. Her ew jî çarçovê qonaxê Enfala da û ku 5000 qurbanî bûne şehîd û hezaratan jî derbeder bûn û ji bilî birîndara. Enfala Badînan cudahiyê hebûye. Em şên bêjin her heşt qonaxet Enfalê her yekê çarçovekê hate kirin. Her yek qonaxekê de her qonax ji qonaxê ferq bû. Heke tu bexdê Enfala Germiyan, tu bexdê Enfala Barzan, tu bexde ya Feylî her yek di qalibekî de hate kirin. Enfala Germiyan ku li çardeh çarî hate destnîşankirin wekû Enfala Kurdistanê li her sal heke bêjim fermî Parlemanê Kurdistanê biryar hate serdan tê de saxkirin. Enfala Badînan li 25 heşt e heta şeş jî ne. Mezintirîn enfal e şilayê siyasî ve. Rast e li Germiyan şilayê mirovî ve mezintirîn enfal e. Bes li Li devera Badîna mezintirîn enfal e. Ji ber çi? Pisyar e. Belê. Çimku ji dervey. Şerê her salî hate kirin. Şerê Iraq û Îranê bi domayî kar. Xilas bû. Çi hêcet Iraqê nemabûn. Yani em çin mesela her heft qonaxê dî şert hate kirin û kêmiya baran hate reşandin û xelk hate cînosayd kirin. Rejê min got evan li ber evan harîkariya rejêma Îranê kirî. Hindek behane hebûn bes Enfala Badînan ya cuda bû çi ji derveyî şerê hesaliyê bû. 88 weko mamaje pê de şer domayî kar bû 25 8 Enfal bi serê Badînan. Enfal wextê şer rastiyan dî şerê Iraq Îranê ev ev mezin mezinahiya yani ya çekê mezin firoka 200 000 Leşkerê meşq day 171 fewcê çeta wê caşa hemî berê wan da devera Badînan. Got viya heke bêjin xweş arêşa Kurdî tenakin êkcarî kêşa Kurdî nehêlin. Şila siyasî ve bêjin enfala Badînan mezintirîn enfal bû. Ew belgenamê rejima Be'es yê li ber destê me hên ehtimal jina bû hemiya dît bet Saddamê gorbagor yê rejima navçoyî hemî selahet dane Elî Kîmê. Elî Kîmê jî piştî hingê wextê Saddam wergirtîn wî jî da selat dane lanên leşkerî yê emnî yê serbazî Miletê Kurd heke bêjin proje Kurd qirane em şên bê Kurd kîn proje Kurd qirane bête encamdan li Kurdistan li devera Badînan û hemî tijî bête helal kirin heta namîs bête helal kirin yanî çi çete bin çi leşkir bin kiçekê bi xwe bibin kefte desta jinekê bi xwe bibin mal ew mal mal û samanê devera Badînan hemî hate talan kirin Tenê got bes çekê mezin nebin. Ev 25 8 hewa enfalê dest pê kir. Şên bên 28 8 gund hatine wêrankirin, çi gund nebûn devera Badînan, Temodîman û dîkê jê bilind nebûn. Zor baş e. Mustafa destpêkek ka em bêjîn puxteyek bû bo hindê ku em bizanîn ka enfal çawa çêbû lê ez ê her hême ser pisyara xwe ku min gihandiye cenabê te. Me çi kiriye ku em vê karesata ku di van çend xolekên kêm de cenabê te wisa bi têr û teselî behs kirî ku em bo xelkekî diyar keyn cînûsayda bi serê me hatî, em bo xelkekî diyar keyn enfala bi serê me hatî. Me tiştekî wisa kiriye yan jî me peyvek bi xwe ji xelkî wergirtiye û ketiye ser ezmanê me? Pisyara ku cihê xwe de ye enfal cînûsayd enfal wekû şirovekirin Sureteke ji Qurana Pîroz li sala 623 zayînî navbeyna eke bêjin Qureyşe û Bisilman hate kirin. Çarçovekî de hate kirin. Gundekî li gotê Bedir Hicazê li Siûdî hate kirin. Ev enfala hingê li enfala 88 yanî Ferq cida yeka geleka geleka mezin gel wê Enfalê hebûye. Seddamê gor be gor piştevaniya çend welatên erebî û jêr bed û yêt îslamî û jêr peda bêdengiya civakê nêvdewletî Enfal miletê kurd ra kir. Viya miletê kurd dite niyasîn bû raya giştî ya cîhanî ya erebî ya îslamî ke miletê kurd miletekê ne misilman e, kafir in. Bo nimûne nimûnekê dê li vê lêyînim wek grûve li sala 82yê rejêma Be'es şandekê cotyara li herêma Kursa ku hingê digote otonomî ku hikme zatî hin hate welatê li Kendavî min rêz bû Kurdêt Êzidê hebrayet me çend çar kes an sê kes li Duhokê hin hatin Êzidî hin hatin. Ku ev gotî Kurd in. Wextê birîne wêrê Eva grûve nimûnek em dînî. Dersokê tu sorin cilobergê Kurdî nevê got eve şandê Kurd e. Wê çûn ehtiyacı wan jî dînê xwe ye hem rêz bû hemî ayne heye gotin çi kewt em Kurdîn wala. Wextê nivêjin nivêj nake rojî nake Remezan jî hênatîn wala zan xwe got. Got eve Kurd in. Eve ne Kurd. Ha rejima Be'es Kurd danin yasîn. Ev wisa danin yasîn. Li bo pisyara cenabê te ka weko cînûsayt 2003 piştî rejim hatiye rûxandin. Siqota Bexda. Belê. Hate roxandin û hemî ev esrar e û nihêniye û aşkira bûyîn. Piştî hingê Saddamê gorberû û dar û destek dî geşt çend geştine sizayet xwe û yêt adîlane û çi bi serê miletê Kurd hatî xirabtir me bi çavê xwe dît ke bi serê wan hat Dadgeha Bilind a Tawanê Iraqê hate damezrandin. Li ser keysa Enfala. Ser keysa çend keysêt cînosaydî yêt zulmlêkirî çi wekû Kurdistanê çi wekû Iraqê. Keysa Enfala ye, keysa Helebçe ye, keysa Barzaniya ye, keysa Feyla ye, çend keysê dîn me wekû li devera Badînan ya ku kar hat kar tê de hate kirin ya Xurtûdekan e, gundê Sorya ya Biradmên Mesîhî ku Li heyvaneh bû ez dibêjim li sala 68ê heyvaneh li hatine cînosayîd kirin ser destê sîxurekê rejêmê ku efserekê rejêmê bû Ebdulkerîm Cihêşî heta nûke jî yê sax e. Gelek muhawele hate kirin bête girtin û ew dîkir bes mixabin nehate girtin yê mîsil bû heta nûke jî ew ew tawanbar yê sax e. Li vêrê piştî dadgeh hatiye damezrandin keysa enfala jî me wekû senterê enfala kar tê de kir wekû şahidhal wekû şikayetkar wekû belgename me xir vekiribûn me peywendî bi dadgeha bilinda tawanê Iraqê kir di wextî de Ray Cuhî serokê Dadwer dadwer bû li dadgeha navbirî me peywendî pê kir û piştî me peywendî pê kir geşte bariyekê û dimayî bi xwe jî peywendî me gotî filan roj lê me Duhokê hate Duhokê û lijnek me li Duhokê hate damezran em senterê Enfala jî endam wê de li wê lijnê de û şên bêjîn vekolînek hate kirin Duhokê vekolîneka nihênî nêzîkî 48 şahid Şikayetkar û şahid me têkel kirin 48 îfadê wan jî hatine vegirtin çilayê dadwerê di vekolînê ve. Li vêrê ez jî bêjim wextê bi dumayî karî nêzîkî teqrîben 22 roja evê qonaxa vekolînê ya berdewam bû. Piştî Dadgeh dumayî katî meselen qonaxa vekolînê li devera Mabadîna li parêzgeha Dûkê çûne wêrê me nêzîkî heyvekê xwe get heta peywendî me hate kirin gotî wî wextî de wezareta şehîda jin hat bû damezrandin. Em tenê senterê enfala pêra bûn û gorapana gorapana şilda bûn. Piştî çendekî texîr bû wezareta şehîda jî li kabîna pênce bû ez Ya xelet nebûm hate damezrandin Çinar Saad Abdullah li wextî de hate damezrandin wekû wekû wezîr û peywendî bi me kir û kî ne vî karî rabûn zanî meselen li devera Badînan ez gazî kirim li devera Bozan Biradek gazî kirim li devera Germiyan û Helebçe heta dumayê em me kombîn gel kir û ew kir û dumayê gotî wek karê baş vê tîn harî kariya me bikin wezaretê me jî Harîka xwe destnîşan piştî şahid hal biryar pê hatin me Bexdayê heşt şahid halê devera Badînanê Medûkê tenê navê ton hatine gazî kirin. 40 resîd kirin navê ton reş kirin ji bir bû. Yani li vêrê jî xedir devera Badînanê. Eger çi bû ku wa çila? Eger her dadgeha bilinda tawana Iraqê bû. Her ew eger min gotî manê her gotî her menteqekê me hindekê jê girtîn hej li vê jê xetil me hate kirin. Rêja wa jê girtina yê Dihokê wekû yê her devereka din wekî êk bû? Nexêr. Ferqî hebû. Ferqî hebû. Ew ji me pitir bûn. Ew ji me pitir bûn. Zor baş. Em divê peywendî wergîn vegerine temamiya bernameyê. Aryan êvar baş. Alo demê te baş bira. Baştir se serê min. Xwestin ez li ser enfala Zaxo bavê biaxivim. Sala 1991 bû. Belê. Zaxo bi çika ser serkiya bajarê Zaxo bû. Notoyekê? Belê. Gelek gelek qurbanî hane dan. Notoyekê serhildan nebû kak Aryan? Belê. Yani gelek enfal hate dan. Belê. Notoyekê? Serhildan bû. Serhildan bû kak Aryan notoyekê. Ne enfal bû. Nizanim pa hindî em zanin serhildan e kak Aryan. Zaxo ser serhildan bû sala notoyekê seranserî Kurdistanê. Ser raperîna Belê belê. serhildana notoyekê Û li Raniyê dest pê kirî koça milyonî dest pê kir û piştî hingî serhildan dest pê kir. Notoyekê çi bû? Notoyekê Kakariyan serhildanê dest pê kiribû em çi bêjin 14 sê li bajarê Rokê dest pê kiribû û pişingê li 31 sê koça milyonî dest pê kiribû xelk hemî. Bira ez dibêjim te. Belê. Enfala tentî Zaxo sîka teşqelçiya peke ew enfala Zaxo bê. Enfal 88 tentiyê seyda behsê bêştê Behsê wê têntiyê dike te wa Ew paqê. ew ne ew ne Ew enfal e. enfal bû Ew ew. ne xêr ew ne enfal bû ya. Ew karesate ka dî Karesat bû e ew. belê. Karesat Ne bû. enfal bû kak Aryan. Enfal ew e tu bêye qirkirin, tu bêye em bêjîn terhîlkirin, tu bêye kêmiyabarankirin. Ne ne. Kak Aryan tu gelekê dîrî bernameyî bûyî lêborînê ji te dixwazîn. Belê mamosta me gotî eger çi bûn ku li devera Badînan jî xwe Xedrelwêrî jî li devera Badînan hatiye kirin. Yanî madem enfaleke wisa mezin bi serê me hat boçî heşt kes bêne lêgirtin zimnî 48 kesa wa 48 kesa 22 roja jî lijneyek pê ve bî dîvçûnê biket dîmayê heşt kes bêne lêgirtin. Ev e şem bêjin eger her dadgeh dadga bilinda tan Iraqê be gotî me her deverekê meselen meselen devera Berwariya gotî me nimûnek jê kir devera Doskiya Me nimûneka jê kir, li devera berê Garê me nimûneka jê kirtî, li gundê Kurêmê me nimûneka jê kirtî, li gundê Bircîn kar bo kîmî ba bi xwe behane girt. Bes heger xwe dîf devera û em bijîn ewa jî ba ez bijim 48 jî ber ku têra devera Badîna nekiribana. Belê heta me me bi fermî bi nivêsîn me gileyî jê kir. Bes pa gileya me Zor baş e. Mamosta evel ser astê hindê bû ku Dadgeha Tawanan a Iraqê bû me wisa kar tê de kiriye. Bes ser astê duwelî em bijîn ku li ser astê cîhanê bi giştî vê keysê bo xelkekî bide teniyasîn wekû cînosayd, wekû qirkirina mirova, wekû rakirina mirova li ser war û kuştin û heta dawiyê. Kî pê radibît? Ergê kê ye ku bi vê keysê rabibîtin? Berêz li her Dirêjepêdan vê pisyarê ku me gotî wext demildest demê dadgeh hatiye damezrandin Dadgeha Bilind a Tawanên Iraqê piştî keysa Enfala bi 61 rûniştina bi domayîk hatî biryar hate dan Enfal wekû cînosayd bête niyasîn biryar hate dan qerebûa xelkê Kurdistanê zerermend û qurbaniya bête dan lê mixabin Tenê bo hibrê ser wereqê. Heta nûke jî ew biryar hibrê ser wereqê ne nehatine cêbecêkirin. Ez wekû şexs, wekû re'ya min ya kesokî ez xwe desthilata me ya kurdî tawanbar dibînim, xemsar dibînim ku xemsar e di vê çendê de. Biryar ya derketî piştî hingê çend xolê parlemanî hatine damezrandin me çend nîner hilbijartin. Wan nînera li Bexda heta êkî jî proje yasayek pêşkêşî serokatiya parlemanî hikûmeta Iraqê nekir bo qerebûyê. Negot ev biryare hat nedan dîvçûna ve biryara bikin. Boçî çend kiryarê terorîstî li Bexda hatine hatine dan demildest hatine qerebûkirin. Bes hikûmeta Iraqê dibêjîtin vê gavê dibêjîtin yanî eva çêbûyî çi zembê me nîne guneha me nîne ku ez qerebûa wê bidem çimku dibêjîtin eva çêbûyî hindek kes bûn hatine dadgehkirin hatine em bijîn gehiştine heqê xwe bêjin heqê me nîne yanî ne li ser demê me bû ya vê gavê jî hikûmeta berî wê jî ev e çend tiştekî rast e yan em bijîn heqê wan e ev ê peyvê bêjin. Ne heqê wan nîne. Hikûmeta Iraqê timamkera hikûmetê diye. Diye. Timamkera hikûmeta diye. Mîra eke mîratgir e. Pêtivî hikûmeta Iraqê qerebûyê vê gavê hikûmeta me ez bêjim hikûmeta me ya Kurdî heta Herêma Kurdistanê şerê Kuwêtê didin. Vê gavê dê ser hindê yanî xemsar e. Xemsar vê çendê de. Baş e wekî cenab te bigotî boçî 600 Kuwêtî hatine dîlkirin. Şerê Kendaviyê duên sala notê boçî hikûmeta Iraqê heta nûke jî qerebar dibin. Heta çendî jî yê şerê Îranê? 600 Kuwêt 600 Kuwêta heta nûke yê qerebar yê qerebûa wan din boçî yê yê Kurdistanê bes xetayê desthilata Kurdî ne fişarê nayêxte ser ser hikûmeta Iraqê teman dem da ku em şirîkên hikûmetê de hikûmeta Iraqê de desthilata Iraqê de em em tê de şirîkên Heta nûke başa biryar hate dan. Boçî boçî heta nûke qerebû nayete dan. Boçî ser astê nêvdewletî çend konferans li nav xwe hatine kirin? Çend konferans yê nêvdewletî ji derve hatine kirin? Boçî endam perlemanên va xolên êk dîf êkê xemsarî pê ve diyar e madem cenabê te dibêjît hatiye biryar hatiye dan û ba hubr jî li ser wereqê boçî endam perleman xemsarî tê de dikin? Pisyarê ji wan bike. Sezon bike. Yani me heta me gazne gelek jî em em yê hatî seredana me ya kirî me seredana nivîsînget wana kirî me yani hizê dane vê me ya gotî hubkine me yani heta me bi xwe proje yasayek nivîsîn me yani heta heke li bîra me bi beyî çar sala 12 nuqata min pêşkêşî perlemanê Iraqê ya kirî ku hewl bête dan Ev ev nuqata vêt ev xala vêt me destnîşan kirin bê cêbecê kirin. Bes ew jî bûne hebrê ser Iraqê. Heta nû ke me konferans em dê behs kirin. Çend konferans hatine ji derve ji dervê Iraq hatine encamdan yani hikûmeta me perlemanê me îstîfade lê kir mamosta. Ew ne îstîfade. Ew kîş kesin çûyîn pişikdarî tê de kirî. Kîş kesin çûn. Yanî ez dê bêjim wezîrê şehîda yê çûyê pişikdariya tê de kirî weko şandê hikûmeta Herêma Kurdistanê bes ewî wezîrî kî gel xwe biriye. Midîr îdarekê birî. Midîr îdarekê birî şûlê wî ne cînûkarê Ne şert e emrî 28 sal bît yan em bêjin 30 sal bît. Şarazayî di warê enfalê de midîr îdariye, midîr hîsabat e yê gel xwe birî. Yanî Wekû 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 heçekû çiya geryanekê boçî baş e boçî boçî hindeka rêkxirawet yê cîn yê barê tawana cînûsê de kar dikin nabin boçî wan kesana bin ew ê gorê kom derketin ez ê bo nimûne bêjim gundê Kurêmê çend kesek heta şeş kesê rizgar bûn. Şeş kesê rizgar bûn. Boçî êkşon gazî nedikir. Ew çû ba ser munaseyê, li ser televîzyonê, li ser mînbera konferansê got ez ez yê ez filan kes im, ez ê hatime kuştin û ez ê rizgar bûm. Ew pitir heka bêjin da pitir ew me heta ev ev gazinde jî ka kirî. Hewa ev gazinde gehandiye kîrê mamosta. Me gazinde ga hikûmetê me gande wezareta şehîda. Me Me em li gel wezîr û şinexwerî me nivîsîn dayê me pirêka gilên me pirêka van mîdyayê me gandîne bes enfal li vêrê enfal çi cara bi cînûsayê min wisa nayete nasîn. Nayete qelemdan cînûsayê? Nayete bi van rêka nayete ew kirin. Van rêka nayete eke bêjin cînûsayê kirin. Min bawere vê gavê keysa Şingarê zîtirîn dem yanî berî karesata Enfalê berî badeka Enfalê dê bi cînûsayê tête. Eger çi ne ku ewa berî du sala çêbûyî dê bi cînûsayê tête qelemdan Enfalê berî 28 sala çêbûyî û ew rêja zora xelkî çûyî. Ma belge li ber dest nînin wî wextî Kurd em bêjîn bin dest bûn wî wextî kesê negotî ku Kurda Ev hevserî hatî çi eger e? Eger eger gelek in. Birêz êk egera wekû cenabê te gotî belge ne. Li Enfal di wextê xwe de ya bê wê nebû. Hind belgename di Enfala li ber dest nebûn ne wekî Helebçe. Helebçe jî ki bi rêka çend vîdyo wênegira Sinorê Îranê hate. Îranê Bes heta ew jî çênebû yanî erê rast e dinyayê hemî ew wêneyê dîtîn û hemî jî şahidê wê çendî ne. Meselen şerê Iraqînanê çend car li sala 82 heta 84ê kîmya rejîma Iraqê kîmya li berokê şerê serbîrzeha bû Ebadan û li Muhammed re tireşand. Îranê skala pêşkêşî netewên êkî kir wextê de gotê baba Iraqê ya kîmya li me dibarîn Zanî ragiş cîhanê me zanî ku rast e. Îna gotê wala em hez kî hîn ji vê çendê vebin. Ala ses Îran jî tomebar kir ku Îran jî ka tireşînet ya kîmya tireşînet. Hema her du dest ji vê sehbetê berden ya kîmyayê. Îna ke bêjin çavê xwe lê neqandin bes wênegir ew hinartin ku Helebçe Ez çim bêjim heta ravdekî ya bi dokûment bi enfal hind belge bi dest min bes ev karesata Kurdê me zî wekû şingar pitir ya bi dokûment e û dinya hemî ya pêşav e û vê ewlemê de vê pêşkeftin ya dibînet karesata şingar dê min bawer e dê bi zîtirîn Ew şilakî ve ku wêneyê heye. Daxwazê dikî layenê siyasî bazirganiyê bikêşa. Şingalê nête kirin. Karî hemî demildest bi rastî bi wijdan kar bête kirin ku karesata cînosa gehte dadga Lahayê û cînosa bête nasîn. Zor baş e. Ev e şilakê ve ku karesata Şingarê wêneyê hey êkê ji balga ye ku xelkek hemî bizanîtin ev e karesat e. Şilayekê dî jî ez bo cenabê te bijim. Boçî em nabêjîn Gelek kesa jî xwe ev rûkel vî keysî kiriya xwedan û ev keyse bilind kirîne, birîne dadgehên bilindên cîhanê, dadgehên tawana bo neteweyên êkgirtî diyar kiriye. Em ê berovajî wê jî bêjîn enfala ew tişte nîne. Yê bi serê geleka hatî ev rûke bûyne bazirgan û malêt xwe rûniştîne xarê herhay ji enfalê nemaye. Nîveke ji vî xelkî belku heta vê gavê nîvek pitir jî Cenabê te berpirsê senterê Enfale kir di nav bazarê jî de çûba got ba xelkî herê sibahî çi roje gelî xelkê Dihokê gelî devera Badînan kesekê nedizanî ku Enfale çi çinku wextê bi serê me hatî û heta vê gavê me zî xweşbîr kir. Gelê dibêjin 28 sala bila em xweşbîr kîn bes boçi ew xweşbîr nakin ewê ku Hêroşîma bi serî hatî boçi ew xweşbîr nakin ku ev tawanên wisa mezin bi serî hatîn ev e çend sal jî borîn sê cara hindî me yê diborin boçî ew ji xweşbîr nakin. Mixabin pirsiyata cihê xwe de ye mixabin li bîreweriya Enfala ku sibahiya 25 heşt e. Belê. Rojeka geleka nexweş e, rojeka reş e mêjoya Kurdî de hate tomarkirin. Dê bînin sibahî hindek çalakî dêne kirin. Ew jî heker hindek. Hindek çalakî sivik dêne kirin çi wekû pêşangeh bin. Bî tema em xwe jî wekû senteyan fala pêşangehekê dê vekîn. Ewa her sal hatiye vekirin. Ya her sal hatiye vekirin em dê vekîn. Çê bi hindek gorîn tê de bêne kirin hindek wêne yê belgenameyê nî bêne tê dan. Bes xilas xelkê me ema sibahiye çi wekû xelk çi wekû desthilat. Ez çim bêjme te rewşenbîriyeka neteweyî niştîmanperweyî li def me miletê Kurd nîne. Dê te saxkirin xilas pêtivî sibahî hemî turmbêl hemî mal hêmayekê reş bilind bikin. Tomargehêt me hemî sirûdêt Niştîmanperwerî danne ser. Hemî daîra patekekê reş, dirûşmêt reş bi dîwara bête vekirin. Pêtiviya sibahî li her me fermangehekê rêveberê wê fermangehê hizrê biket, pisyar biket, berî hingê lazim e pê biket û ev e ez Gazinde jî ji hemî dam û dezgehên min ka kê hizir vê çendê da kiriye. Ev e pêşniyazeka min e wan. Hesab kir gazî midîr qismê xwe bikir ka were me kurê enfalê heye li daîra me belê me sêt heyn ka kîşk û kîşk ve ka sibahî em dê bîraweriya 25 heşt devera bacînan e sibahî em dê wan her sêka xelat kîn ka ev ev pêngav hatiye kirin Nehatiye kirin. Sibahî enfal e dihête kirin dê bînîn. Doz be xilas nîne. Pêtiviya enfal wijdan bi pêtiviya enfal her ro çawa rejêmê rojane projên projên Kurdqiranê pêşkêş kirin û nivêsîn ku miletê Kurd nehêlin lazim e em Kurd jî rojane enfal bîra me bin. Enfal her rû li bîra me bir her rû enfal en bo nimûne dibêjim eko ez xelan pertûka çarê ibtidayê ye ya ser Helebçe çend peyvekê dinivîsîn bo talebaya wekî ya gotî en Helebçe bajêrkekê Kurdistanê li sala 88 hatiye kîmyabaran kirin û bes. Bes. Bas te negotiye bêje çend qurbanî dayne. Kê kîmyabaran kiriye? Şilayê kê ve hatiye kîmyabaran kiriye? Çi bi serê wî xelkî hat? Tesîra wê çi bû? Heta kengî dînî? Tesîra wê çi bû ser mirovî, ser jîngehê? Ev tişte hemî nehatiye nivîsîn. Ev e pêtiviye perwerde jî, wezareta perwerdê, wezareta xwendina bilind. Yanî li hemî qonaxa de enfal û Helebçe bibine bernamê xwendinê, bibine bernamê xwendinê ku bû van berebabêt me tiştekîş karesatê miletê xwe bizanin. Bêj me te me rewşenbîriyeka siyasî nîne. Zor baş e. Mamosta, ser hikûmeta Iraqê. Fere û pêtiviye û erg e. Çi qerebûa xelkî biketin? Madem bi wê hate diyarkirin ku belê Enfala bi serê xelkî nayê. Madem hikûmeta Iraqê Kuwêtê qerebû ketin û xeyrî wê Îranê qerebû ket ku şer wextekî yê digel hatiye kirin, baş e vêtin çi bû miletê xwe biket ku miletê Kurd miletê wê bû li wî wextî û heta vê gavê jî em ê di nava Iraqekê de, Iraqeka em bijîn ya yekgirtî. Rast e em herêmeka serbexwî ne lê wextê bêjî Iraq, Kurdistan jî digel e. Em ê bersiva van ji cenabê te wergirîn lê piştî em ji navbirê vedigerîn. Gel me bin bîneran piştî vê navbirê digel weyne. Festîvala Havînê ya Mazîmol mezintirîn festîvala havînê li Duhokê li berwarê 21 hejdê hête sazkirin û heta dumahîka Cejna Qurbanê dê a berdewam bît. Pêşkeşkirina şoyên cîhanî û ahengên mezin. Çendîn hunermendên mezin beşdar in di nav vê festîvalê de. Kernevalên Agirî û Sîrkê dihêne encamdan. Bo her kirîneka 25,000 dînarî carekê navê te diçîte tîrûpişkê de. Tîrûpişk li roja dumahiya festîvalê dihête encamdan. Mazîmol guherînd berdewam in. Mizgînî. Mizgînî ji kompanya Amsterdam. Donîtirîn mobayîlkirine di bazarê de. Ji corê Amsterdam S1, Amsterdam S2. Her hawlatiyekê mobayîlekê yan ekseswaratekê bikirî ji kompanya Amsterdam dê navê wî çite di pişik kêşanê de. Diyariya pişik kêşanê trombêleka Kia Carens e ya xêzanî. Vê delîvê ji destê xwe neken. Bo rîklamkirinê lê kenalê Badînan Sat peywendiyê bi van jimaran bikin. Vegerane ve bû timamiyê. Mamosta kerem ke. Iraq kak bilbil vê çendê narabit. Ji ber çi? Çimku wekû me amaje pê da Iraq timamkirina rejîmê çûye. Belê. Bîra me ye ku berê xwe bidîne tarîxa Iraqê her demekê Iraq yanî ji deh salatê paşayetê bigire huk Medhet Paşayî heta hatiye heta hatiye Ebadî. Belê. Gel divê ye. Êk timamê girê ye. Hemî timamkerê êkin peyama Erebistanê ye. Vêrê nakir vê desthilata Kurdî vê çendê rabit. Iraq vêga yanî Iraq rejîmên Iraqê her demê her demê yanî sis yanî bêserûber sisê hatîne danostandina gel miletê Kurd û laflava wan e bes her demê desthilata wan fûl bûy û desthilat kete dest me bi agir û asiniyet hatine me. Vê gavê jî Iraq danpêdanê bi enfalê enfalê naket. Mesela wextê biryarê dadgeha bilinda tawanê Iraqê cêbecê neket yani danpêdanê jî pê naket. Bes mesîrê me digel wa ye yanî destpêk û dîmahîka heger xwe Kurdistan bû dewleteka serbixwe jî axir her vêtin ew qerebûa me bidet. Me xwe em naçîn bîjne Sînê were tu qerebûa me bide. Vêt bidet lazim e Iraq bidet. Ha pêtiviya nûke desthilata Kurdî. Çend vê gavê baştir e hêşta em gel wa îjbarê ser em gel wa ez bêjim ez daxwaz kim nûke hikûmeta Herêma Kurdistanê sergirda siyasa Kurdî li netewên êkgirtî li welatên zêdehêz skalayê skalayê pêşkêş kir. Rast ev gavê nînerêt me me parlamenterêt Iraq bes parlamenterêt me heta vê gavê çi nekir bê desthilatin. Bê desthilat. Ez bêjim ema rawişkane bêjim her parlamenterek neşê çi beravanê kir eger peywendiyê bi layenê xwe nekir. Layenê mesela kar layenê bêjê tu dê ho bêjê tu dê ho bêjê zêdetir ne. Ew neşê tu bêj. Belê. Bes vê gavê pêtiviya hikûmeta Herêma Kurd serkirda siyasa Kurdî skalayê şikayetê li netewên êkgirtî. bilind bikit bo qerebûyê bo dana nîrsîna keysa Enfala weko cînosayt. Ez bar nakim Iraq çi cara qerebûyê bide. Heta nûke qerebûya Kuwêtê ya dit weko dewlet bes bû ya ya Kurdê Kurdistanê nade. Zor jin e. Ew welatên ku neteweyên êkgirtî danpêdanê pê dikin ku ev e belê cînosayda bi serê we hatî, ew dibine xwedanê çi tiştekî, çi tişt dibîte destkeftkê wan wî welatî. Nimûna welatê Ermêniya, Ermena. Belê. Welatê Ermena Ermena ye, welatê ez çi bêjim Îsraîl e, Holokosta Îsraîl. Ew dibêjin 7000 7 milyon kes wextê Naziya dagîr kirî çend welatên Ewropî li cînosayd kirin û heta nûke jî Îsraîl bû çawa bûye dewlet heta nûke Îsraîl wê bû dewlet. Qurbanî xwe da kar tê de hate kirin. Kar bû kir. Lobî lobî hebû. Ewan lobî hebû Lobî wan ev quwet bû ji derveyî welatê wan. Zorê pêz bû revenda Îsraîl zora pêz bû kar tê de hate kirin. Kar tê de hate kirin domayê Îsraîl bû dewlet û heta nûke jî Elmanya ya qerebûa wan qurbaniya dit heta wan wan kesa dit ew ew ê wextê xwe de yanî Bê pare dane şolî. Meselen da hindek îne da biştê tu dê vê kargehê te tu dê şolkî bê pare. Bes xwarin daye. Yê qerebûa qerebûan heta nûke jî Elmanya ya qerebûyê dit û û daxwaza lêborînê jî ya jê kirî. Bes miletê Kurd heta nûke Hîroşîma û Nakazakî şilayê Emrîka ve şerê cîhanê duê Kaze xelal bim 45 sala 45 hate top napalma zerî lêda û hate wêran kirin. Her sal jî vê bîreweriyê xelkê Hiroşîma û Nakazakî beyî çend roja me dît her kesek wextê têt ber rîbarê re jî guleka soriya destî de avê de bete xwarê qurba bû yanî rewşenbîriya ka siyasî wan hey Avê de bete xwelî wê rojê xelkê Elmanya hemî kes kar naket ew roja li bîrê. Pêtiviye em bi xwe serbû ra ji van karesata werbigirîn, ji karesatê cîhanê werbigirîn. Me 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 çekê me çekê hey çekekê pêze Enfal û Helebçe 182 hezar mirov ne dikê min. Lobiyê kurdî ji dervey welatî çi diket wêrê jî wekî vêrê maye wekî ku cenabê te gotî bazirganî kirinê bi va keysên hosa ve yan jî ne şarezayiya xwe ne şiya tiştekê biketin ku it bikevîte di berjewendiya enfal û cînosaydê de. Ne ez bêjim te lu caliya me revenda me kurdî çi cara em kurd heta em neşên lobiyekî peyda kir. Xelkê me xelkê me ew ew xelkê qesta welatê derok welatê biyanekî taybetê li Ewropa heta nûke yanî kesê bo keysê keysê welatê xwe yê Kurdistanê kar nekiriye çend kesek nebin. Çend kesek nebin bo nimûne dibêjim rêkxirawa çak çend keseka destxweşî li wan dikim kar tê de kir hate kirin bazirganekê Holendî Frans van Arnold heke ez xelet nebim êk ji wan bazirgana bû ew ê çekê komkuj firotiya Sedamî dîv çûnakin rahêle heta girtî û dimayê 17 sala ku mezintirîn demê Sizayê li Ewropa 17 sal hate dadgekirin, destxweşî ew hate hate kirin, bes heta nûke revenda me çi nekiriye. Pêtiviye bikin. Bes yê karê bazirganiyê ve mijîlin û van tiştê wisa. Zor baş. Mamosta em divê peywendî wergîn û vegerine be timamiyê. Kak Bedel êvar baş. Kak Bedel fermû. Kak Bedel kerem ke. Ez nizam kak Bedel dengê me çawa digihîte te. Ser serê min fermû bira. Kak Bedel. Kerem ke. Belê. Zor spas. Dengê kak Bedelî gelek. 25 Belê. Dengê te nagehîte me heqîqet kak Bedel ez hez dikim tu dubare bişî peywendî me bikey. Alo, belê. Mamosta, nebûna welatekê bi navê yan em bêjin dewletekê bi navê dewleta Kurdî bûye cihê lawaziyê ku cîhane bi giştî kar ser hindê neket ku keysa Enfala wekû cînosayd bête niyasîn û bête li qelem dan? Ez bêjim vêrê jî ke min destpêka bername jî gotî desthilata me hikûmeta Herêma Kurdistanê Yani şer dewlet bûn nîne. Dewlet bûnê sistiya ketiye. Mesela xemsar ya xemsar vê kesê de pêtiviye enfal me gotî İsraîl holokostê bû dewlet. Mefrûz enfal jî enfal û Helebçe du nasnamet miletê Kurd in. Ne lazim e mesela salane bête kirin. Lazim e dîvçûneke mezin bête kirin. Çunku belge me zorê heyn. Enfal kar bête kirin wekû cîno yanî çi şiklê hey cînosayd enfal bête niyasîn. Cînosayd bête niyasîn qerebûyê qerebûya miletê Kurd bête niyasîn. Vêrê ez çim bêjme te xemsarî desthilat e. Li demê Seddamê gorbegor û rejêma ji nav çûyî hatine dadgehkirin û ku çi şiklekê xedil miletê Kurd hate kirin. Saddam ser keysa Dicîl 48 kesa hate sêdaredan. Wextê Emrîka Saddam girtî defaniyê girtî bû. Belê. Malikî hîle û fêlbazî lepê anîna derê gotî em dê tehqîqê pêkîn û tawanbar e filan keysa Enfala Helebçe û qezê Şîa. Pirêka Kurda jî hat. Îna nanê xwe afka me Kurda xwar. Îna Saddam hate sêdaredan roja ey ser qeziya Dicîl. Kêşa Dicî ya 48 kesa. 148 kesa hate hate Bilî pizare ha Kurda her nekirine. Hêşta ke ev keyse mayne helawîstî keysa Enfala û Helebçe û Barzaniya ya û Wow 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 ev heme Saddam elvêrê jî me wekû Kurd me digotî wextê Saddam bête sêdara em dê ahengê mezin gerîn. Bes Saddam hate sêdara ser keyseka biçîk ku xedr miletê Kurd hate kirin. Bilakes nexweşî kete nav me. Saddam Darga Militran Iraqê ser keysa Barzanî de nimûneka dijînê hindek tawanbar ser yet mezin bûn. Pişikdarî cînûsê de Barzanî hebû li siwêkî siwêkî heyva heft li 83 li dadgehê wextê keysa Barzanî geştiya dadgehê hate kirin çend tawanbar serekî wê jî hatine berdan. Hindî me xwe hilavêt û ew dî kirin û berevanî kirin nexêr her vê fayde nekir. 2003 jî bû û li wî wextî ez bawerê me jî Kurd li Bexda em bijîn yarîkerê serekî bû. Madem em yarîkerê serekî bîn û rewşa me eve bî. Belê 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 ez bijim yanî yarîkerê serekî bû. Baş e heker wî wextî tawanbarên Enfala bêne berdan. Baş e vê gavê dê rewşa me çi bî. Nûke em dibînin Iraq roj bi roj ya fêz kevit. Bexdê mal nûke Ebadî yê gefa li me dikir. Yê gefa li me dikir. Bît hebûn û nebûna Kurda li Bexda her hind giringî nebît bû wî. Çi hema giringî nawerdigirin. Çi yani vê gavê mesela em Kurd şirîk in bes şirîkeka ne ya bê serûber e hema çi danpêdanê Kurda naket Ebadî nûke jî berdewamiyê gefal miletê Kurd yê pêşmergeyê dikit û eger hîn filan berokê şerî neyên vekirin min bawer e mesela ev şerê DAIŞ dumahîk bêt dê şerê me kir. Zor baş. Mamosta Enfal bi serê me hat wekî cenabê te gotî karesata Şingarê bi serê me hat û rewşa me eve ye û em hosa li gelek keysên xwe bê xwe dane derkevîn û xelkek îstîfade li tiştên xwe yên herî biçîk dibînît wekî qediya Ducêl. Çaverê tête kirin heke rewşa me hosa bît û em dîf wî tiştî neçûyîn yê çûyî me bi xwe bi delîve nedît em kar serkeyn. Dubare û sêbare Xwedê neket. Tiştên hosa bêne bi serê me. Karesêtên hosa çê bin. Çinku em ewîniyê ku me zî xwe ji bîr kir. Em ewîniyê ku em me sibahî ji bîr kir. Em ewîniyê ku piştî çend salê dî. Dê keysa Şingarê jî ji bîr keyn û bît ev sale jî gelek gazinde li ser hindê hebû. Gotî ew Şingara berî du sala çêbû ev sale xelkekî ji bîr kir. Êdî tiştên wisa berdewam hêne serê me heker em eve bîniyên ku wisa bi xwe kar keyn. Bêguman em Kurd her sebebî em dîroka xwe ji bîr dikîn, nexweşiyên xwe ji bîr dikîn. Xweşekê dibînî wan nexweşiya hemiya em ji bîra xwe dibîn. Enfal 88 me got xilas. Piştî serhildan her koça milyon dest pê kir û me got xilas yanî piştî 2003 rejîma hatiye rûxandin me wekû Kurd pişikdarî di hikûmetê de kirî û vê Yani enfal wextê enfal hate kirin şerê sar cîhan şerê sar dabû rojhelat û rojava dabû Kurd bûne sotemenî berjend û welatên zilhêz ku zanî enfal hate kirin bes dan pê dan pê neke heta Iraq Kuwêt li sala notê dagîr kir şinîka George Bush Gotî Sedam dîktator e û Helebçe kîmyabaran kirî û Enfal li me rakirin. Kurd eger ez bawer im Enfal cînosayt nehatin wexta em Kurd ev mala bîn. Em daxwazî dikîn layanên Kurdî kar kar bikin bo dananîsa keysa Enfala. Layanê siyasî eger nav malya xwe rêk neyêxin bazirganiyê ticaretê eke bêjin filan kêşe filan kêşe nekin ez eke berdewam bin ez bêjim Enfal lê berdewam bin. Belê. Hikûmeta Iraqê eger vê gavê hikûmeta Iraqê nûke ya Ebadî vê gavê berpêt xwe bibînit di Enfal Enfala li me rakin. Her çende nûke çi desthilat destê Malikî yan jî Ebadî ne em dizanîn ku wekû çekeke kar deket li pê Îranê de. Îran Yani heker em êk nebîn dê enfal bi serê me Ez bawerim ez bawerim dê enfal bi serê me da ên karê xirabtir bes hîvîdarim ev çende çê nebit û em Kurd bişên navmalê xwe rêk bixîn û bişên daxwazê dikim layenên siyasî hemî dan pêdanê bi xeletiyên xwe bikin Pêdaçûnê tizê xwe de û boçûnê xwe de bikin û her çi nebit eke bêjin tenazilê vê boyê ku bikin û da em ji van van qeyranê darayî miletê me miletekê xwe e em van keys bîne bîra xwe miletekê hejar e milet em şîn bix eke bê mirov bişer navî xelkî de ev xelke gelekê bêdesthilat bû û xelkekê bêzar bû gelek. Belê. Mamosta dayê min berev dîmahîkê ve hat. Heker cenabê te peyveka dîmahîkê bî tu şey kerem key. Peyva dûmahiyê ez daxwazê ji kes û karê qurbaniyê Enfala bikim. Çawa 88ê ve 28 sal e ser Enfalê ve tu birin û xwe ragirin û her xwe ragiribin û em wekû çalakvanê di barê Enfalê de em wekû rêkxirawê civaka sivîl yên dîvçûna tawana Enfalekî em destê em bêjim dest bernadîn bo berevanîkerî ji mafê wan û em dê hewl deyn Çi şiklê bit qe daxwaza heke hewldîn bo daxwaza qerebû kirina wan û em daxwazê dikîn ew jî her xweragir bin û dixwazîn layanê me siyasî hemî êkgirtin nav malê Kurdê rêk bixin û vî miletî ji vê qeyranê derbixîn û yanî berî ev milete yanî jî Kêşa me bi aqarekê ne diyar bête rêkirin. Mamosta Elî zor zor spas bû cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me, rûniştin gel te cihê serferazî ye. Spas bo hewe jî û dest xweşê li bernameyê we hewe dikîn û Zor zor spas serê sax bî. Belê bînenên hêja û xweştirî vê çendê em geştine dîmohêka xeleka evrûke ya bernamê hewe êvara badînan hêvî dikem em şevin piçek xizmeta we yên berêz bikeyn. Heta muhîn û xelekeka dî ji vî bernameyê jêr çavdêriya Xwedayê mezin da em bi xatira we.